Belê guhdarên hêja, guhdarên ezîz, guhdarên Radyo Ester FM. Ez Diyala Elî Borema bi xelekeke nû ji programa Jin û Jîngeh. Di xeleka me ya vê hefteyê de wê mijara me li ser avê û bandoriyên wê li ser tenduristiya jinan ba. Di derbarê xelekê de ji xwe wê mêvaneke me ya pispor jî heba. Em bi hêvî ne ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Guhdarên hêja, guhdarên Radyo Ester FM hûn bi xêr hatin bernameya Jin û Jîngeh ku em ê li wir nêzîkî gerestêrka xwe ya xweşik bibin û bi hev re raz û dijwariyên xwezayê kifiş bikin. Di her beşê de em ê we bibin rêwîtiyeke di nav hewaya paqij, ava zelal û daristanên geş de. Dema ku em bi hev re li ser ka em çawa jîngeha xwe biparêzin û bi awayekî paqijtir bidin nifşên pêşerojê. Werin em bi hev re rêwîtiya xwe ber bi pêşerojeke kesktir ve dest pê bikin. Ev bername hatiye amadekirin bi hevkariya Komeleya Keziyên Kesk ya Jîngehê her wiha Radyo Star FM. Guhdarên Radyo Star FM hûn li kî derê bimînin hûn dikarin li ser pêla 105.3 her wiha 104.8 li me guhdarî bikin. A niha fermo li ser nûça. Roja Yekşema borî ango 24 ê Tebaxê Kongira Hefteya Avê ya Navnetewî li Stockholmê paytexta Swêdê dest pê kir. Îsal Hefteya Avê bi slogana Av ji bo xebatê ava hewayê ye. Hefteya Avê ya Cîhanê 2025 ji 24 heta 28 ê Tebaxê li Stockholmê dest pê kir. Ev forma navnetewî ku ji sala 1991ê ve tê lidarxistin, di dewreya xwe ya 35an de bi slogana Av ji bo xebata ava hewayê tê lidarxistin. Bi armanca xebatên zêdekirin bo berxwedana li beramberî pirsgirêk û kêşanên kêmbûna avê û guherînên ava hewayê. Bi beşdariya zêdetirî ji 15,000 kesan, ev bûyer diyar dike ku av ne tenê qurbaniya guherîna ava hewayê ye, lê her wisa yek ji rêbazên bingehîn e bo guherandin û xurtkirina civakê. Di nav çarçoveyê vê hefteyê de mijarên girîng wekî ava bajarên mezin, xebatên li ser ava ya sînorparêz û dadgehên avê yên navnetewî dê werin gotûbêjkirin. Hefteya Avê ya Cîhanê 2025 platformeka bo hevkariya zanistî, dadperwerî û ekolojîk. Di çarçoveya Hefteya Avê ya Navnetewî de raporeke nû ya UNICEF hişyariyek mezin dida. Jin û keçan bariya krîza avê ya gerdûnî dibarîn. Di heft ji her deh malbatên bê av de berpirsiyariya berhevkirina avê li ser milê jin û keçan e. Keç gelek caran du qat ji kurî zêdetir diçin dora berhevkirina avê. Ev meşên dûr û talûka dibe sedema wendabûna firsetên perwerde û kar. Li ser vê yekê jin û keç di riya de di bin xeteriya êrîş û birîndariyê de ne. Bêavî bandora xwe li ser tenduristiya jin û keçan jî dike. Rê li ber birêvebirina dema xwînguhêziyê digire. Hewceya ku alîkariya navdetewî were zêdekirin ji bo ku hedefa gihîştina giştî bi ava ewle heta 2030 were bicihkirin. Ji bo jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Iraqê, krîza avê tevahiya jiyana malbatê, perwerdehî û tenduristiyê dixe bin bandorê. Pêşveçûn di vê warê de pêşveçûnê ji bo tenduristî, aborî û mafê mirovan e. Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo têkildarî gotegotên ku ew ê kûçikên belav bikuja, daxuyaniyek da. Li ser hin malperên civakî dengek belav bû. Tê de tê îdiakirin ku ew ê şaredariyên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê derengiya şevê kûçikên belav yên li herêmê bikujin. Têkildarî mijarê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo ragihand. Ev îdia bi temamî nerast e û tu biryar ji bo vê mijarê nehatiye girtin. Eger biryarek ji bo mijarê jî derkeve, ew ê li ser malpera fermî ya şaredariyê bê eşkerekirin. Di daxuyaniyê de jî şaredariyê piştrast kir ku şaredarî pabendî polîteyek parastin û xwedîderketina li hemû lawiran e. Li gel wê jî çi biryar bê girtin, ew ê li gorî pîvanên mirovî û qanûnî be. Di dawiyê de şaredariyê bang li welatiyan kir ku guh nedin şerê taybet û gotegotên civakê û destnîşan kir çi biryar bê girtin ew ê li ser malpera xwe ya fermî bi raya giştî re parve bikin. Belê guhdarên hêja ji xwe mêvaneke me jî biriya telîfonê bi me re ye, Bêrîvan Silo rêveberiya em bibêjin mudîriya avê ya kantona Cezîrê. Dema te xweş bê mamoste Bêrîvan. Belê dema we jî xweş bê. Hûn çawa ne? Hêvî dikim hûn baş bin. Sax bin gelek spas em baş in hûn baş bin. Zor spas. Ji xwe mamoste Bêrîvan mijara me ya vê heftiyê mijara xeleka me li ser avê û giringiya wênakê û her wiha bandoriyê wênakê em bibêjin gava ku kêm dibe li ser mirovan bi giştî û bi taybet li ser jinê. Ji xwe derbarê vê mijarê de û gelek xalê din hene em ê bi te re nîqaş bikin. Di serî de ez dixwazim ji te nas bikim. Çiqasî av giring e di jiyana mirov de? Niha rastî em dikarin wekî giringiya avê bêjin. Dema ku av nebe jiyan jî nîne. Ji xwe gotinekî pîroz jî heye dibêje Wecealna minel ma'i kulle şey'in hey. Ji ber hebûna însan, hebûna xwezayê, hebûna gerdûnê bi hebûna avê ve girêdayî ye. Dewreya xwezayê nakim lê eger av nebe pê ve girêdayî hemû zindiyên li ser rûyê erdê di nav de jî însan hebûna xwe ji hebûna avê digirin. Ji cismê însan em karin bêjin 70 bêhtir ji sedî av e. Wekî din av ji bo hemî zindiyan hem em bêjin çi nebat be çi ajal bin wekî din ji bo wan gelekî girîng e. Pê ve girêdayî di aliyê sînaata de, di aliyê em bêjin di aliyê taxa de, di aliyê taxa kehromayî de, di aliyê avdaniyê de gelekî girîng e di ser asta cîhanê de yanî bi kurtasî em dikarin bêjin eger av nebe jiyan nîne. Belê mamosta. Li vê derê pirsa min ji te û rastî ev pirsa hanekê timî di bala her mirovekî de digere. Gelo ku av nemîne yan jî em bibêjin rêjeya avê li seranserî cîhanê û bi taybet li herêmê me kêm bê, wê em bêjin mirov û bi taybet jin wê di çi rewşê de jiyan bikin? Eger em bêjin av bi temamî nebîne, min berê niha jî got jiyan namîne. Lê ema ku kêmbûna wê were jiyankirin yan jî kêmbûna wê çêbibe, rewşên gelekî zehmetiyê derkevin. Em dibînin di belkî li herêma me de em negihane wê av kêm bûye, rewşa avê ber bi zehmetiyê ve diçe. Lê em li deverên din yê cîhanê dibînin kêmbûna avê çiqasî bandor kiriye bi taybet li ser jinê, bi taybet li ser zarokan. Ji ber her tim ya ku li avê digire, peyde dike, dibe tîne jî jin e, bandora xwe gelekî li ser dike. Di herêma me de jî mînakên li ber çav in kêmbûna avê, qutkirina avê. Ji xwe di herêma me de meseleyên kêmbûna avê, qutkirina avê hemî jî meseleyên girêdayî meseleyên siyasî ne. Mînak heye em bêjin bajarê Hesekê kampên ku heyîn kêmbûna avê bandorekî neyînî gelekî mezin li ser jina dike û dihêlê ku rewşên cuda yan jî rewşên xerab di derbarê av û jinê de derkevin. Ji ber her tim min got her tim jin gerek avê peyde bike. Her tim saetên dirêj yan jî rêyên dirêj dimeşê heyanî ku avê peyde bike, heyanî ku pêdiviyên xwe, malbata xwe, zarokê xwe, derdora xwe ji avê peyde bike. Belê mamosta. Ji xwe me qala jinê jî kir û rastî te jî anî ser ziman çiqasî jin bi taybet rastî aloziya û arîşeyan tên di derbarê em bibêjin him peydakirina avê de û him jî di jiyana wênekê ya rojane de. Gelo gava ku av nemîne jin bi taybet wek zindîwerekî wê çi astengiya bikişênê? Niha jin bi taybet me got yek jê astengiyên ku em bêjin girêdayî pêdikirina avê ne, girêdayî ku gerek ew jin mecbûr bê ji ber her tim em çima av û jin bi hev ve girê didin ev gelekî girîng e. Ji ber av û jin her du rêjeyên sereke ne ji bo jiyanê. Tu nikarî em dibêjin jin jiyan e, em dibêjin av jî jiyan e. Her du bi hev ve gelekî girêdana wan heye. Di mîtolojiyên kevn de îşaret bi jinê kirine wekî sembolekî em bêjin bi erebî jê re dibêjin remz lil xusûba wel heyat wel ata. Av jî eynî bi wî rengî ye. Ji ber wê girêdana jinê û avê di vê mijarê de gelekî girêdana wan heye. Ya din eger av nemîne me got jin yên astengiyên geleka gelekî dijwar bikişîne ji aliyê peydekirina avê ve. Ya din bi girêdayî bedena jinê ve eger av nebe gelekî li ser meseleyên wê biyolojî, meseleyên bedena jinê yan biyolojî dike, nexweşiyên cûr be cûr di jinê re derdikevin, dihêle ku bandorekî neyînî li ser jin, bedena wê, civaka wê, malbata wê çêbibe. Helbet mamoste tiştê te anîn ser ziman jî rastî di jiyana me ya rojane de jî em vê yekê ne tenê dibihîzin em dibînin jî bi lebatên xwe. Mînakên li ber çavên jî mînakên li ber çavên jî bibûre yanî di kampên Bakur û Rojhilatê Sûrî de bi taybet jin dema ku kêmbûna avê yan jî ava ne paqij yan jî Avekî ji rê ji jêderekî nexuya dema ku ji wan re diçe em dibînin nexweşiyên ku belav dibin di asta yekemîn de ya ku bandor li ser dibe ji xwe jin û zarok in. Wekî din jî di meseleyên zaroka de di meseleyên erebî jê re dibêjin mesailên heml û wîladê de di mesailên din de fe ev ava ne paqij yan jî ava kêm bandorekî gelekî li ser jinê dikî û li ser bedena wê dikî. Mînakên berbiçav in jî kampên me yê ku niha em dibînin bajarê Hesekê li ber çav. Ev hemî mînakên li ber çav in di herêmên me yên Bakur Rojhilatê Sûrî de. Helbet mamoste. Mamoste Bêrîvan, da ku beriya kêlîkê rastî te hevokek got gelekî bala min kişand. Em dibêjin jin jiyan e. Di heman demê de av jî jiyan e. Em çawa dikarin vî beşê jiyanê biparêzin? Niha rastî em em çawa em ji xwe em niha di derbarê lêkolînên bi vî rengî de ne. Ez bi xwe jî lêkolînên min ê taybet li ser vê mijarê hene ji ber mijarekî gelekî girîng e. Bê av jiyan nabe, bê jin jî jiyan nabe. Yanî ev her du tişt hevdu temam dikin. Lê parastina van çawa em dibêjin em em jinê biparêzin gerekî jî em ava xwe biparêzin. Siyasetên ku li ser me tên meşandin, kêmbûna avê ya ku çêbûyî, bandora em bêjin texîratên menaxê ku li ser meseleyên avê, meseleyên din çêbûyî bandorekî neyînî li ser dike. Ev hemî jî bandora xwe li ser jinê dike. Dikeve xala dikeve xala yekemîn de em bêjin wekî nuqtaya yekemîn ku jin xwedî li vê avê derkeve. Parastina vê av parastina vê avê ji mafê ji em bêjin jin ji wacibê xwe bibîne eger vê avê biparêze xwe diparêze. Ji ber wê jî her tim em bang dikin em dibêjin xwedî derketin li avê, xwedî derketin li jiyanê. Ji ber eger kêm bibe em hemûyê bikevin pirsgirêka de û di asta yekemîn de jî jin. Erê rast e xebera te ye. Wekû giştî em bibêjin mamoste Bêrîvan mirov bi tevahî ne tenê em bibêjin jin yanî şîretna got li wan bike yan jî em bibêjin hin xala û bi taybet yanî kesên ku li herêma me jiyan dikin belkî te anî ser ziman jî xelkên bajarê Hesekê mixabin ev demek dirêj e di encama em bibêjin Siyasetên dewleta de ev niştecihê hanekê bê av mane yan jî para xwe ji avê bêtir nestandine. Çawa em dikarin avê de bo bikin, çawa em dikarin yanî demek dirêj yanî em sûdekê jê bigirin di jiyana xwe de. Niha rastî ji bo em bêjin parastina avê, xwedîderketina li avê em her tim dibêjin. Xerckirina avê ya zêde ji bo tiştên ne ne pêwîst gerek newê xerckirin, xwedîderketin lê were kirin. Em vê rewşê li ber çav re derbas bikin. Helbet em di rewşekê re derbas dibin. Siyasetên ku li ser me tên meşandin mînaka wê jî Miheteya Elok ya bajarê Hesekê ya ku ev zêdetirî 5 sal e av li ser milyon û nîvek însan hatiye qutkirin. Ev hemî siyaset in. Ji xwe bikaranîna avê wekî çek wekî çeka şer ev gelekî bandor dike. Gerek em jî li hemberî vê xwedî li ava xwe derkevin. Ya pê ve girêdayî min got texîratê menax li herêma me li gorî tiştên di destê me de van her 4 salên dawî yan jî her 5 salên dawî mustewaya ava bin erd jî gelekî daketiye. Fe em eger xwedî lê dernekevin, em bi rê û rêbazekî baş bi kar neynin, şiştina seyara li şerha pêwîst nake, şiştina şerha bi xertûman pêwîst nake. Xwedî derketin di vê avê ez avê 24 saeta vekirî bihêlim yan jî ez para cîranê xwe nedimê de mînakên berbiçav bûn rastî jî di bajarê Qamişlo de belkî her kesê jî dît rewşek avê zehmet derbas bû. Lê ew jî bandora wê çi bû? Bandora wê ku ava bin erd gelekî daketibû, coğrafya bajarê Qamişlo gelekî fereh bûbû. Zêdeyî van jî ku mirovên wî bajarî rastî jî li kêleka ku av nebû jî li hinek ciha av hebû bi xertûma şarih dişiştin, bi xertûma serê xwe dişiştin, bi saetan dînamoyê xwe pêxistî dihiştin, nedihiştin av bigihê cîranê wan jî û heta roja îro jî em van pirsgirêka jiyan dikin. Dema ku tu dibêje jî dibê ma av e, ê temam ava ma ne xwedî derketin li vê avê lazim e, gerek em xwedî li vê avê derkevin. Banga me rastî ji bo kesên ku me guhdar dikin xwedî derketin li vê avê, xerckirina avê di rê û rêbazên kontrolkirî de, em bêjin debokirina avê bi rê û rêbazên baş, xwedî derketina li vê avê ez dîsa dubare dikim ji ber eger em neparêzin em ê li ber rewşekî xirab ve herin û ji xwe êdî şerê cîhanê em dikarin bêjin şerê avê jî dest pê dike, herêma me jî bikeve nav de, herêma me jî wê ne kêmî wan herêmên ku kêmkirina avê jiyan bike eger em xwedî li vê avê dernekevin. Rast e mamoste Bêrîvan, ji xwe zor spas ji bo te û ji bo tevlîbûna te bo programê jin û jîngeh. Rastî hêviya me jî û daxwaza me jî ew e ku kesên li me guhdar kirin wek te anî ser ziman baş bala xwe bidin avê ji ber ku av tiştek yan jî hîmek gelekî bingehîn e di jiyana mirovî de. Zor spas careke din ji bo tevlîbûna te û her şad û bextewar bê. Zor spas. Gelek spas, gelek spas. Hin şîretên jîngehî di derbarê avê de. Avê biparêzin. Dema ku hûn diran an destê xwe dişon şûşeyê vekirî nehêlin. Ji nû ve bi kar bînin. Avê ji şûştina fêkî û sebzeyan berhev bikin da ku ji bo avdana şînkahiyan bi kar bînin. Avê bi eqilane bi kar bînin. Şînkahiyan serê sibê an êvarê av bidin. Qirêjiyê kêm bikin. Rûn an kîmyawiyan neavêjin avê, ji ber ku ew ava binê erdê û çeman qirêj dikin. Hişyariyê zêde bikin. Giringiya parastina avê bi malbat û hevalên xwe re parve bikin, ji ber ku ew çavkaniya sînorker ya. Teknolojiyên nûjen, amûrên tesrîfa avê yên wekî avrêj an pergalên avdana dilop bi kar bînin. Çavkaniyên avê biparêzin. Çem û golan paqij bihêlin û hiştina bermayiyan li nêzî wan dûr bikin. Belê guhdarên hêja, guhdarên ezîz, guhdarên Radyoya Star FM. Heya vê derê xeleka me bi dawî dibe. Lê beriya em xeleka xwe bi dawî bikin, em dixwazin bênin bîra we ku programa Jin û Jîngeh ji hêla Komeleya Geziyên Keskiya Jîngehî her wiha Radyoya Star FM ve hatiye amadekirin. Heya xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.